Dengbêj kilamên xwe ji bo welatiyên Tirkiyeyê dîstirên. Dengbêjên Amedê ji ber metirsiya belabûna vîrusa koronayê konsertek li ser înternetê dan. Şaradariya bajarê Amedê di çarçoveya çalakiya çand û kulturê ve bi navê Her mal navendek çandeyê konsertekê a dengbêjan li ser înternetê amade kir. Dengbêjên Amedê yek bi yek kilamên xwe ji bo welatiyan li ser malpera şaradariyê gotin. Dîwana dengbêjan de dengbêj kilamên li ser eşq û evînê, mirinê, qehremantiyê, penaberî û oliyê gotin. Dengbêj wê her me di tarîx û saetên ên diyarkiriyê de konsertên xwe li ser înternetê biriya onlaynê ew ê bidin. Hêjayê gotinê ku emrê dengbêjan ser 65 ye. Vîrusa koronayê jî ji bo wan bêtir metirsîdar e. Ji bona vê yekê jê şaradarî dest bi xebatekî wisa kir û dengbêj û welatiyan anî bahevdû. Derfeta temeşekirin û guhtarkirina dengê dengbêjan ji bo welatiyan di rojên qedexeyê de pêk anî. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.